Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em berdewam in ku em bersiva pirsa xwe yê duwem bikin, ewa ku me duho pirsa ewil bersiva wê de. Eger li bîra we bê duho me di pirs kirin, Gelo, pirsa me yekem, gelo xîlafeta îslamî ewa ku bi we meşrûekî siyasî li cem exlebên xudanê teyarat û herekatê îslama siyasî gelo tiştekî ji olê ye yan tiştekî dunyewî ye însanî ye? Û me bersiva vê pirsê me da. Pirsa me yê duwem, gelo vêce li seraserî dîrokê ev xîlafeta îslamî hebû û ku îro nîne. Ew xîlafeta îslamî ya ku hebû, biratî, edalet, wekhevî tê de hebû heta ku îro bûwe mîna xewnekê ji gelek kesên musulman re dixwazin bêne wicûdê. Ha ji vir dest pê dike di xeleka me îro de di dîtinek dî de îro ku em bersiva pirsa xwe duwem bidin ka gelo xîlafeta îslamî seraserî dîrokê ji dema Hezretê Ebû Bekir û heta deqa ku ev xîlafeta îslamî berî nîzîkî sedsalî hilweşa gelo wekhevî, edalet, biratî ew îstîqrara ku xelk Daxwaz dike di vê tecrûba ha de, di vê nimûna ha de hebû heta ku bûwe xewn cem gelek kesên musulman. Di destpêkê de xwişk û birayên hêja, şaşîkî gelekî mezin e eger mirov zen bike ku îmkan heye dewletekê ava bike, desthilatdarîkê bênê wicûdê, bênê meydanê, Tam mîna wê desthilatdariya ku di dewleta Medîna Munewwer de hebû di dema Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku ew taybetiyên ku di dewleta Medîna Munewwer de hebûn mumkîn nîne ku careke dî ew taybetî bêne wicûdê yan bêne meydanê. Di destpêka wan taybetiya de ku dewleta Medînê ê ku serkêşiya wê dikir, ê ku ew bi rê ve dibir, pêxemberekî Xwedê Teala bû, wehî li ser wî dadiket. Pêxemberê me Muhemmed eleyhisselatu wesselam bû, xatemê enbiya û murselîna bû. Ya duwem, Demê ku em behsa tecrûbekî beşerî dikin, însanî dikin, di çi zemanî de bê yan li çi mekan û cihî bê, ev tecrûba beşerî bê goman şaşiyê wê wê hebin, çawa ku miqabilî wêna wê hin tiştê baş jî hebin. Tecrûba xîlafeta îslamî ji vê meselê jî ne dûr e. Ji ber ku tecrûba xîlafeta îslamî ew jî tecrûbekî beşerî ye, însanî ye, di hin ciha de bi ser ketiye, çawa ku miqabilî wê li hin ciha jî li bin ketiye. Çawa ku li hin ciha cihê ronahiyê bû, xweşiyê bû, wilo jî miqabilî wê na cihên tarîtiyê hebûn, cihê reşayiyê tê de hebûn. Ji ber vê yekê kes nikare înkar bike ku di dîroka musulmana de û di tecrûba xîlafeta îslamî de hin cihên ronahiyê hebûn. Lê ewna nayê wê manê ku em rabin çavê xwe bigirin ji hemikê masî û şaşiyên ku ev tecrûba beşerî ya ku musulman ketinê de bi navê xîlafeta îslamî. Nexasim ev tecrûba dîrokî demê ku bibe meşrûekî siyasî ji roja werê re ji pêşketina xelkê re demê ku bibe meşrûekî siyasî cem exlebê xudanê herekatê îslama siyasî. Di destpêke de jî ez tênim bîra we, xayeta min jê ne ew e ku ez neqda tecrûba xîlafeta îslamî bikim. Ne xayeta min jê ew e, ne armancê min jê ew e ku ez tecrûba îslamî xweş bikim yan ez. Pîs bikim. Xayeta mî wehîd, xa hedef û armancê vê bernamicê me di dîtinek dî de ew e ku em bi çavê rastiyê li van tecrûban meyze bikin ku tecarubên beşerî ne, çawa ku ketine xirabiya de wilo jî ketine başiya de. Em perde û cilka îslamê li ser van mesela em rakin ku em bidine xuyakirin ku ev tecrûba xîlafeta îslamî tecrûbekî beşerî bû, tecrûbekî însanî bû, li seraserî dîrokê eshabên pêxember û tabiînên wan û kesên ku piştî wan re hatin, li gorî zemanê ku tê de bûn, li gorî dema ku tê de bûn, Tecrûbekî beşerî ketinê de ti eleqê wê bi Qur'ana pîroz nîne, ti eleqê wê bi sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam nîne, ti eleqê wê bi Îslamê nîne, bi eksê wan kesên ku terwîc dikin, di nav xelkê de bela dikin ku tecrûba xîlafeta Îslamî li seraserî dîrokê tecrûbekî gelekî nimûne bû, tecrûbekî edalet tê de hebû, Tecrûbekî wekhevî tê de hebû, tecrûbekî biratî tê de hebû, tecrûbekî hukum bû ku însan her tim xewn dike ku di bin tecrûbekî de wilo de jiyan bike. Eger hûn vegerne pirtûkê wan kesên ku tenzîra vê fikirê bikin, hûn ê meyze bikin wek nimûne, Doktor Abdallah Nasih El-Ilwan yek ji wan alimên gelekî mezin û yek ji wan munezirê Îxwan el-Muslimîn e. Di pirtûkekî xwe de navê pirtûka wî jî ew e, Eş-Şabbul Muslim fî Muwaceheti Teheddiyat, Gêncê Musulman di himberî wan pirsgirêkê ku bikeve pişiya wî de. Di pirtûka xwe de dibêje, Demê ku musulman behwerî anîn ku Îslam dîn û dewlet e, Quran û şûr e, terbiyet û tezkiyeta nefs û cîhad e, hinganê gihiştine qîmeta hedaretê, gihiştine qimeta ilm, gihiştine qîmeta izzet û siyadetê. Ev xwendina dîrokî ya tenzîrî ji tecrûba xîlafeta îslamî mixabin tê tewzîfkirin ji bo xatirê ji xelkê re bidine xuyakirin û ev tecrûba hana tecrûbekî îslamî ye, xitma Xwedê û pêxember li pişta wê bikevê û ew nimûna ku gerek mirovê misilman her tim se'î bikê, xizmetê bikê, xebatê bikê heta ku wê bênê meydanê. Bi vî rengî tewzîf dikin, bi vî rengî bi kar tênin vê xwendina dîrokî ya tenzîrî. Û eger win vegerne bal pirtûkê bavê rûhî ê Îxwan el Muslimîn Doktor Yûsif el Qeradawî di pirtûkekî xwe de bi navê wê El Hellul Îslamî Ferîdetun we Darûre, Çareserkirina Îslamî wacib û darûrek e, ferîde ye yanî wacib e li ser mirovê musulman û darûrekî ku lazim e. Di vê pirtûka xwe de didê diyarkirin ser gotina ku berî niha yanî Doktor Abdallah Nasih El Ilwan anî ziman ku demê ku musulman ev behweriya ha anîn ku îslam dîn û dewlet e, Quran û şûr e, Gihiştine dema yanî gihiştine tiştê herî bilind. Doktor Yûsif El Qeredawî di wê pirtûka xwe de El Hellul Îslamî Ferîdetun we Darûre didê xuyakirin dibê ew tecrûba ku ummeta musulman ketnê de û bi kar anîn dibê netaicên gelekî mezinî ku li ber çava xuya anîne meydanê. Dibê di bin tecrûba xîlafetê de Ummeta musulman seadet kir, kêfxweş bû bi tume'nînetê, bi rehetiyê, bi edaletê, bi îstiqrarê. Dibê di bin sîbera tecrûba xîlafeta îslamî ummeta musulman Xwedê Teala ew têr kirin ji birçîbûnê û Xwedê Teala rehetî û eman da wana. Go ji wê tirsa go tê de bin û ew kesê, ev gotina Doktor Yûsif El Qeredawî ye, û ew kesê go înkara vê meselê dikê dibê dîrokê li derewê diqelibênê, tekzîba waqi' dikê û dibê tenekkurê dikê, behweriyê naênê bi wan ayetên Xwedê Teala. Lê demê ku hûn vegerne dîrokê. Demê ku hûn vegerne tarîxê, hûn ê bibînin ku tarîx eksê vê xwendina tenzîrî dike ewa ku her du camê re anîne wicûdê. Hûn ê bibînin pirtûkê mey tarîxê, pirtûkê mey dîrokê ê ku ulemaên musulmana, ê ulemaên mu'teber, ez ne behsa ulemaên ku ne mu'teber dikim, yan ez ne behsa pirtûkê dijminê musulmana dikim, ez behsa wan ulemaên mu'teber dikim ku xudanê qîmetekî ne li cem ehl-u sunne wel cema'a, demê ku hûn dîrokê bixwênin di riya wak pirtûka de, Hûn ê bibînin ku ew tarîxa îslamî dagirtiye ji wan rîwayatên ku mirov diveceniqênin. Hûn ê bibînin ku dîrok dagirtiye bi wan sukrê ku hate jêkirin bi şûr. Hûn ê bibînin ku tarîx dagirtiye çawa het Ka hurûmatê malbata hate kirin. Di nefsa wê tarîxê de ewa ku ji me re dibêjin dibê edalet, biratî, wekhevî tê de hebû, aha di wê tarîxê de hûn ê bixwênin ku ê xelîfe di heqî wî na hebû, ji heqî wî bû ku her yekî bikujê ji bo xatirê pîstirîn sebeb. Di wê dîrokê de jî hûn ê bixwênin ku ji heqê Emîrulmumînîne ê ku xelîfe ye, serkêşiya welatê musulmana dike, ku ji heqî wî ye her gundekî, her bajarekî, her eşîrekî, her cemaetekê te'dîb bike, demê ku cur'eta wê na çêbibe ku di wecihê wî emîrî de gotinekê bêje û ji heqî wî ye ku her tiştî bi kar bêne, Ji kuştinê, ji kuştina zaroka, ji kuştina xîtiyara, ji sebya pîreka, ji nehba emwala ku ji heqî wî ye. Beytumalil muslimîn, xezîna cemaet û ummeta musulman e. Di nefsa wê dîrokê de ewa ku ulemaê me mu'teber xwendine, nîvisandine, di nefsa wê dîrokê de hûn ê bibînin ku beytumalil muslimîn Malekî şexsî bû ji Emîrulmu'minîn re bi kar tanî nefeqet dikir ser melezzatê xwe, li ser kêfxweşiyê xwe, li ser qesr û xêniyên ku ava dikirin, li ser cariyat û heremlikê ku di wan qesra de hebû. Hûn ê bibînin ku mixabin ku di wê dîrokê de Ew nîzama xîlafetê nîzamekî wîrasî bû, yekî dida kurê xwe, yekî dida birayê xwe û ê xelîfe di wir de sîbera Xwedê Teala li ser rûyê erdê bû, Zillullahî fîl erd. Û mixabin hûn ê bixwînin di eynê dîrokê de ku her tim fuqehaîn hebûn, şêx û mela hebûn, Perda hesanetê bi wan xelîfa de de dirakirin, ew xelîfe diparastin ku hin kes di wecihê wa de rabin, ezla wan bikin, înqîlabekê li ser wa rabikin, pêşendana jî di wecihê wa de derxin yan jî musaela wan xelîfa bikin ji ber ku ne ji heqê cemaeta musulman e, ne ji heqê mirovê musulman e, ne ji heqê ummeta musulman e, Ku musaela û suala tiştekî bikê ji Emîrulmumînîn û nê bibînin ku di wan pirtûka de hatiye nîvsandin çawa fuqeha û mela û şêxa nîvisandine ku gerek ti biya Emîrulmumînîn bikê, ti biya wî xelîfê musulmana bikê, dibê ku fasiq bê, dibê ku zalim bê, dibê ku însanekî dûrî dîn bê jî tevlû wê jî emrê te dikin ku ti serê xwe bitewênê We in daraba zahrek we in exeze malek, tevlû go pişta te celd bikê yan jî malê te ji te bistênê. Ti pirsgirêka me nîne xwişk û birayên hêja go xîlafeta îslamî li cem hin kesa xewn bê. Ti pirsgirêk di vê xewnê de nîne. Pirsgirêk di wê de ye demê go win xitma îslamê li wê tecruba xîlafeta îslamî bikin. Ti pirsgirêka me nîne û ti aciziya me jî nîne demê ku mirovek hez bikê, kêfa wî na werê ji vê tecruba hare û bixwazê ku bênê meydanê. Lê pirsgirêk di wir de ye demê ku îstixfala me bê kirin, demê ku me ehmeq bibînin ku ew tecruba hana tecrubekî ku bi heşta ku mirov lê digerê, ku ew tecrube. Edalet û biratî û wekhevî tê de hebû. Mixabin ev kesê ku daxwaza vê xewnê dikin, îstixlale dikin ku em cemaetên musulman, ummeta musulman dîrokê naxwênê, em dûrî pirtûka ketine, em dûrî xwendina tarîxê ketine, fe ji ber wê yekê ji me re didine xuyakirin çend nimûnê ku di dîrokê de hene ku esrê îzdîharê bû, esrê pêşketinê bû, esrê wekheviyê bû, esrê edaletê bû û nê gelek cara jî çîrokê his bikin wa mu'tesîma lê di miqabilî wê de di eynê wan pirtûka de Hûn ê bibînin ku çawan van kesî hane xirabî û kuştin kirine. Mixabin îstîgfala ummeta musulman dikin ku tarîxê naxwênin ku ji xelkê re bidine diyarkirin ku çawa xelîfên musulmana seraserî dîrokê însanne mutteqî bûn, însanne ji Xwedê ditirsan, hukum dikirin bi şerîeta Xwedê Teala, însanne werî bûn, însanne hêsrê çavê wan ji tirsa Xwedê Teala. Li ser riya wana dadiket û di vê meselê de jî mixabin hûn ê bibînin di pirtûkekê de wek pirtûka Doktor Mihemed Seîd Remedan El Bûtî, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, pirtûka wî jî ew e Yuxalîtûneke îz yeqûlûn yanî te şaş dikin, te li derewê diqelibên demê ku ji te re dibêjin wek niha ino xîlafeta îslamî ne xîlafetekî şer'î bû. Di wê pirtûkê de Doktor Mihemed Seîd Remedan El Bûtî, Xwedê Teala wî efû bike, dibêje. Ku şerîeta îslamî seraserî dîrokê mutebeq bû. Di esrê Xulefaê Raşidîn de şerîeta îslamî li hatibû meydanê. Di dema xîlafeta Emewî de şerîeta îslamî li meydanê bû. Di dema xîlafeta Ebbasiya de şerîeta îslamî li meydanê bû. Di dema xîlafeta Osmanliya de şerîeta îslamî li meydanê bû heta ku gihişte dema Sultan Suleymanê Qanûnî. Ev gotina Doktor Bûtî ye. Lê demê ku hûn vegerine dîrokê hûn ê bibînin ku çawa henekê xwe bi we dikin, çawa hîlê li we dikin, dîrok eksê van gotina dibêjê. Û demê ku ez dibêjim dîrok eksê van gotina dibêjê, ne ez behsa wê dîrokê dikim ewa ku dijminê musulmana nîvisandiye. Ez ne behsa wê dîrokê dikim ewa ku şîiya nîvisandiye. Ez behsa wê dîrokê dikim ewa ku bi destê ulemaê mu'teber hatiye nîvisandin, eynê wan ulemaa ye, ew melayê me, ev meşayixê me çi Doktor Bûtî bê, çi Doktor Qeredawî bê, çi Doktor Ebdullah Nasih el-Ulwan bê, wan nimûnên ciwan ji pirtûkê wan ji me re derdixin, di nefsa wan pirtûka de hûn ê bibînin ku sîreta xulefaê musulmana li seraserî dîrokê hatiye nîvisandin, Bi xwînê hatiye nivîsandin. Di wê demê de di esrê xulefaa de hûn ê bibînin çiqas darew li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye kirin, ew ehadîfê mewdû ku jê re tê gotin ehadîf ê mewdû, ehadîfê ku bi darewa li ser zimanê Pêxember eleyhî selatû weselam hatine çêkirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam xelîfekî bi nav dike yan jî Pêxember eleyhî selatû weselam mizgîniyê didê ku wê xîlafet di malbatekî muhedded de bê, di nesla însanekî muhedded de bê. Bixwênin dîrokê û pişt min re vegerin ku win bibînin destpêkê de fitneta tekfîrê ku xelkê hevdû kufiran û fitneta xurûca ji milletê yanî xelkê derxin ji milleta musulman, ji civaka musulman, ji ummeta musulman, fitneta tekfîrê di nav civaka musulmana de dest pê neket illa bi sebebê vê xîlafeta îslamî ji ber ku ew sîraa ku li ser vê xîlafetê bû, Hiştin ku xelk tekfîra hevdû bikin ji bo xatirê ku serî bêne jêkirin. Ev tecrûba xîlafeta îslamî rojekê jî rehetî nedaye ummeta musulman, bi eksê ev meşayîxê ku ji te re terwîj dikin, ji te re dibêjin ino esrê xîlafeta îslamî emrekî normal bû, emrekî xweşiyê bû, emrekî rehetiyê bû, emrekî edaletê bû, wekheviyê bû, biratiyê bû. Tarîxê bixwênin ku hûn ê. Emê bibînin çiwa çawa xelîfekî bavê xwe kuştiye û çawa xelîfekî kurê xwe kuştiye û çawa xelîfekî birayê xwe kuştiye û çawa jina xelîfekî tedbîr bi yekî dî re daniye ku kurê wêna ê ji wêna ne ê hewya wêna ku ew bibê xelîfe. Vê meselê hemikî bixwênin û bêre ji were çîrokê bi xweşkahî bidime diyarkirin, çêtir e ku xelk henekê xwe bi me dikê, ji me re dibêjin ku esrê xîlafeta îslamî esrê îzdîharê bû. Ez çîrokê ji destpêkê ve ji we re bêjim piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Ez careke dî tekîd dikim ku em ne dijî însanan e ku çi xewna bo xwe bibînin û em ne dijî mirovekî musulman im ku dibînê ku tecrûba xîlafeta îslamî tiştekî xweş e. Em ne dijî wî ne ku dixwazê bênê meydanê. Lê em dijî wî ne demê ku rabê ku xitma îslamê li wê tecrûba xulefaa bikê. Em dijî wî ne demê ku vêce rabê zêdeyî nefsa xwe rabê xeyrî xwe jî terwîc bikê weke ennû dîn e, ennû tecrûba xîlafeta îslamî ew tecrûba ku cinneta Xwedê Teala li ser rûyê vê erdê bû, ew tecrûba ku edalet tê de hebû ewa ku îro xelk jê mehrûm in, ew tecrûba ku biratî û wekhevî tê de hebû Awa ku îro xelk jê mehrûm in. Em hinganê gerek em di wecihê wî de bisekinin ku ti îstîxfala me dikê, ti henekê xwe bi me dikê, ti yariyê xwe bi me dikê. Tecrûba xîlafeta îslamî tecrûbekî beşerî bû, çawa ku cihê ronahiyê di dîrokê de hebûn, wilo jî miqabilî wê û jê zêdetir cihên tarîbûn û reşayiyê di wê dîrokê de hebûn. Çîroka xîlafeta îslamî dest pê dike demê ku Pêxember eleyhi selatû weselam wefat kir. Hê Pêxember eleyhi selatû weselam laşê wîna nehatiye veşartin, hê laşê wîna li mala diya me Aîşe ye, hê misilman di nabeyna wê sedmê de ne ku Pêxemberê me eleyhi selatû weselam wefat kiriye, Hin eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam ji Ensar e, Ensar jî yanî eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam ê ku xelkê Medînê ne. Hin eshabên Pêxember eleyhi selatu weselam ji Ensarî ye. Di cihekî jê re tê gotin Seqîfet Benî Saîde de kom bûne. Muşawereta hevdu kirine ku yekî ji nav xwe derxin hilbijêrin ku serkêşiya civaka musulmana bike û bi fi'len jî yek ji xwe destnîşan kirin heta ku hin cemaetên muhacir ê penaber ji eshabê pêxember eleyhi selatu weselam hatin û serkêşiya wa ê ku dikirin Hezretê Ebû Bekir bû û Hezretê Umer kurê Xettab bû. Ew guftûgowa ku nabeyna wa de çêbû, xîlafekî gelekî mezin jî di nabeyna wa de çêbû, gihabû merhelekê ku ew xîlafa hana bibê sebebê xîlafekî gelekî mezin û fitnekî gelekî mezin, ne ku Hezretê Umer destê xwe dirêj kir û xwe avête destê Hezretê Ebû Bekir û ji xelkê re got, Gelîm kesên Ensar, ma ne li hişê we ye, Ne li bîra we ye ku Pêxember eleyhi selatû weselam emrê Hezretê Ebû Bekir kiriye ku pişiya xelkê li mêş bike. Kî ji we nefsa wî wilo xweş e, nefsa wî razî ye ku bidê pişiya Hezretê Ebû Bekir. Hinganê Umer kurê Xettab mubayea Hezretê Ebû Bekir kiriye û sehabiya li wir. Mubayaa Hezretê Ebû Bekir kirin û jê re gotin Xelîfê Resûlê Xwedê, Xelîfetû Resûlîllah, û ew cara yekem bû ku di dîroka misilmana de ev navê hana, ev leqeba hana hate naskirin piştî wefata Pêxember eleyhîsselatû wesselam. Hezretê Ebû Bekir çend sala xelîfe maye, piştî xwe re Hezretê Umer kurê Xettab destnîşan kiriye ku bibê xelîfê musulman e. Hinganê xelkê ji Hezretê Umer re digot, digo xelîfê, xelîfê Resûlê Xwedê. Lê ev gotina hana li ser zimana giran bû. Carekê sehabîne derbas bûne civata Hezretê Umer, geh dibêjin Muxîra kurê Şu'ba bû û geh dibêjin Emr kurê As bû, jê re gotiye, Esselamu aleyke ya emîrel mu'minîn, silavê Xwedê li te emîrê mu'minîn e. Hezretê Umer jî maye ecêmayî ev gotin cara yekem e tê gotin. Rabû jê re gotine, gotine em mu'min in, em musulman in. Û tu mezinê me yî, tu emîrê me yî, fe tu emîrê mu'minîna yî. Fe Hezretê Umer kêfxweş bûwe û ji hinganê ve jî hate naskirin û bû leqeb, her mirovekî got bû xelîfe, jê re dihate gotin Emîrul-Mu'minîn. Hezretê Umer wefat kiriye, Hezretê Usman kurê Efan bûwe xelîfê musulmana, di dawiya jiyana û xîlafeta Hezretê Usman fitneyên gelekî mezin dest pê kirine, hin cemaetên musulman û bi taybet xelkên Misrê wekî şoreşekê, wekî înqîlabekê, wekî pêşendanekê di wecihê Hezretê Usman de rabûne, tuhma wî dikirin ku tê malbata xwe, eşîra xwe, Nîzîkî hukm dikê, tu wan dixê desthilatdariyê de, ev fitna hana mezin bû, geha merhelekê, bêyî ku em behsa wan tefasîlê bi êş bikin, hûn dikarin yanî van tefasîlên bi êş hûn bixwênin di ciz'ê çara de di pirtûka El-Bidaya we'n-Nihaya ya Îmam Îbnu Kesîr yan hûn dawiya ciz'ê di duwa de bixwênin ji tarîxa Îmamê Teberî yan hûn bixwênin tarîxa Îslamê de ya Îmamê Zehebî. Ew fitna hana gehişte merhelekê ku musulmane hin cemaetên musulman mala Hezretê Usman muhasere kirin, men'a xwarinê jê kirin, men'a vexwarinê jê kirin, men'a wî kirin ku herê pişiya xelkê li mêş bikê, men'a wî kirin ku karê xwe yî meznatiya musulmane, xîlafeta musulmane berdewam bikê, daxwaz dikirin ku ezla wî bikin ji xîlafeta musulmane. Ev mesela hana zêdeyî heyvekê berdewam kiriye heta ku Muhammed kurê Ebû Bekirê Siddîq li gel 13 kesa hicûmî mala Hezretê Usman kirin, wîjriya wî jî kişkişandin û ew kuştin û demê ku ew kuştin Hezretê Usman jî ji wa re got, Wellahî eger hûn min bikujin, Careke dî hezkirin nema derbasî civata we dibê û Hezretê Usman di vê gotina xwe de rast got, ji wê deqê ve hezkirin ji nav civaka misilmane bar kir, civaka misilmane bûne cemaetên gelek, nexasim piştî ku Hezretê Usman wefat kir hate kuştin, hin kesa hicûmî mala Hezretê Îmamê Elî kirin, mubayea wî kirin, Ku bibê xelîfê musulmana muqabilî cemaeteke dî piştgirtiya emîrê Şamê kirin Muawiye kurê Ebî Sufyan ku razî nebû ku Hezretê Îmamê Elî bibê xelîfê musulmana û ev nerazîbûn ne hemar nerazîbûn tenê bû şerên gelekî mezin di nabeyna va her du mueskera de çêbû ta derecekê ku gelek sehabiyên pêxember bi sedan eshabiyên pêxember eleyhisselatu weselam di du şerên gelekî meşhûr jê re tê gotin Siffîn û Cemel de hatine kuştin. Ev fitna hana jî zêde bû, berdewam bû, demê ku Hezretê Îmamê Elî hate kuştin û xîlafet piştî xwe re da kurê xwe Hesen, Îmamê Hesen piştî şeş heyva ji fitna ku meyze kir ku hukum ji wî re mumkin nîne ku bibê, Ji ber ku Îmareta Şamê qebûl nake miqabilî ku hin cemaetên musulman mubaye'a Muawiye kirin. Go bibê xelîfê musulmana Hezretê Hesen tenazul kir ji Muawiye kurê Ebî Sufyan re piştî şeş heyva bi şertê go ya Muawiye heta got saxî ti xelîfeyî musulmana yî lê eger ti mirî wê xîlafet vegerê li cem min û cem malbata min. Di wê demê de Hezretê Hesen hate kuştin bi jehrê û Muawiye xiyaneta vê soza hana li gel Îmamê Hesen kir demê ku xîlafet da kurê xwe Yezîd. Ev Yezîdê fasiqî facir evê ku dest pê kir hikûmeta xwe û hukmê xwe bi kuştina baştirîn însan neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam Hezretê Huseyn ê ku şerî wîna kir dixwest ku wê soz û wê peymana ku bi bavê Yezîd re hatibû kirin hukm careke dî vegerê malbata Pêxember eleyhî selatû weselam lê mixabin Yezîd û eskerî wîna û leşkerî wîna Hezretê Îmamê Huseyn kuştin li Iraqê li Kerbelayê û laşî wî ji serî wî jî jevdû cuda kirin. Ev fitna hana li vir jî dest bi dawî nehat. Cemaetê musulman bûne di cemaet, mubayea di xelîfa hate kirin. Xelîfekî Emewîya yekî fasiq navî wîna Yezîd kurê Muawîye li Şamê, muqabilî xelîfekî musulmana li Mekihê mirovekî weri'h, mirovekî mutteqî Ebdullah kurê Zubeyr. Yezîd kurê Muawiye bi wê mesela ha jî dîsa razî nebû, hicûmî Mekka Mukerrem kir û Hezretê Ebdullah kurê Zubeyr kuştin û selba wî kirin li cem Ke'ba Muşerref. Her carekî ku eshabên Pêxember eleyhîsselatu weselam, her carekî ku civaka misilmana zan dikir ku mesele bi dawî hat û berê wan xweşiyê ye, berê wan rehetiyê ye, berî wan edaletê ye, careke dî fitne dest pê dikir û careke dî agir dest pê dikir. Ji ber vê yekê ew kesê ku dixwazin wê xewna xîlafetê ji me re vegerênin, gelo kûjan xîlafetê dixwazin ji me re vegerênin? Xîlafeta kuştin û gurandin û xayintî û xedrê yan jî xîlafeta cewariye û heremlik û vexwarina Iraqê ji me re vegerênin. Îmamê Suyûtî, îmamekî me yî mu'teber e. Îmamê Suyûtî di pirtûka xwe de Tarîxul Xulefa behsa hin xelîfa dike. Yek ji wana behsa El-Welîd îbnû Yezîd îbnû Ebdilmelek dike. Ku însanekî fasiq bû, însanekî iraqvexwarî bû, ta derecekê muntehik bû ji hurûmatê Xwedê Teala re, soz dabû ku herê hecca mubarek Li ser pişta Ka'ba Muşerref Iraqê ve xwe Musulmana ew kuştin. Piştî ku ew kuştin kurî wîna Îbrahîm kirine xelîfe, zêdeyî heftê şevî nebû xelîfe, ew jî ji xîlafeta wîna rakirin û kuştin, piştî ku Merwan kurê Muhemmed axirtirîn xulefayê Benî Umeya ewna kuşt. Merwan kurê Muhemed ê ku xelîfê herî dawî bû di hukmê Emewiya de bi dehan şoreş ser wîna çêbûn heta ku ê Seffahê Ebbasî, xelîfê Ebbasiye ê yekem, ewna kuşt, piştî ku li Misrê kuştin û serî wîna anîn ber lingî wî danîn. Ji ber vê yekê kûjan xîlafetê dixwazin em careke dî vegerênin, tarîxê bixwênin ji bo xatirê ku win bibînin çend xelîfe hatine kuştin li ser destê zarokê xwe ku zarokê wana temayiya wana di hukm de hebû. Çend xelîfe hatine kuştin li ser destê hin jinê wana ku muamere dikirin û xedr û xiyanet dikirin ku wîlayeta ehd li cem kurê wê bê ne li cem kurê hewya wê bê. Çend xelîfe hatine kuştin, ewê ku bi destê birayê xwe hatine kuştin. Ev çi tenaqud e ku ev kes di kevinê de ku ji me re didine xuyakirin, ji me re tesewur dikin ku xîlafeta îslamî seraserê dîrokê hemi wa mu'tesîma bû. Seraserê dîrokê ku ji me re didine xuyakirin. Ku ew xîlafeta îslamî cihê xweşiyê bû, cihê edaletê bû, hukmê îslamê li meydanê bû. Ev çi xedre li me dikin û ji bîr dikin ku çi bi serê wan meşayix û ulemaa hat, ew ê ku nefsa wan ulemaê wan e ku îtîbar dikin ku delîlê wan e, çi pirsgirêk hatine serê wan e, bin sîbera vê xîlafeta ha de eva ku ji wa re xewn e. Harûn ê ku leqeba wîna Reşîd e, Harûnê Reşîd, ê ku dîrok bi xwe jî muxtelif e tê de, gih behsa wî dikin ku mirovekî werî bû, mirovekî musulman bû, mirovekî abid bû, mirovekî mu'min bû, miqabilî ku carna jî behsa wî dikin ku mirovekî xerab bû, mirovekî zalim bû, mirovekî di nav cewariya û Iraq vexwarî bû. Ha ev Harûnê Reşîd, ha ew bû ê ku di bin sultanî wî de, Ê ku di bin hukmî wî de, ê ku di bin xîlafeta wî de emrê koçberiya îmamê me yê mezin Îmamê Şafiî hat ku ji Yemenê koçber bibê herê Bexdayê. Ev çi tenaqud e ku di kevinê de demê ku ji bîr dikin ku bi dehan û bi sedan ulemaên mu'teber, tabiîyên mu'teber, xudanê were û ilmê di bin sîbera vê xîlafeta ha de îşkence bûne. Ji bîr dikin ku alimekî tabiîyekî were wekî Sufyanê Thewrî di bin sîbera xîlafetê de îşkence bûwe. Ji bîr dikin ku alimekî gelekî mezin wek Îmamê Henefî Ebû Henîfe Nu'man yek ji wan Yanî tabiîyên herî mezin ku yekemîn mezheb esisandiye, ev alimê hey herî mezin di bin sîbera xîlafetê de, di bin sîbera hukmê Ebû Ce'ferê Mensûr de di îşkencê de bû. Ev çi tenaqud e ku hûn di kevinê de hûn ji xelkê re tesewir dikin ku hukmê xîlafetê hukmê pêşketinê bû, hukmê edaletê bû, hukmê wekeheviyê bû, Demê ku hûn ji bîr dikin ku alimekî were'î taze zahid wekî Seîd ibn Cubeyr hate kuştin di bin sîbera xîlafeta îslamî de. Ev çi tenaquda demê ku hûn dikevinê de ku hûn ji xelkê re tesewur dikin ku xîlafeta îslamî xîlafeta ku tetbîqa şerîetê dikir û hûn ji bîr dikin ku îmamê ehlê sunet û cemaetê Ehmed kurê Henbel bi dest Tê vê van xulefaa û di bin sîbera van xulefaa de îşkence standiye. Hûn ji bîr dikin bi dehan ulemaên gerî mezin hevalê Ehmed îbnû Henbel di fitna xelqul Quran de ya Me'mûn kurê Harûnê Reşîd anî meydanê hatine kuştin. Ev çi tenaquda ku hûn dikevinê de demê ku hûn ji bîr dikin ku Îbnû Teymîye Şeyxul Îslam di bin sîbera hukmê xîlafetê tuhma kufr û zendeqê pê hate kirin. Ew çi tenaquda demê ku hûn ji bîr dikin ku Şêx Muhemed kurê Ebdulwehhab di bin sîbera xîlafeta Usmanlî de hukmê kufr û zendeqê pê hate kirin. Gelo hûn daxwaza Vê xîlafetê dikin, hûn daxwaza xîlafeta kuştin û gurandinê dikin, hûn daxwaza xîlafeta heremlik û cewariya dikin, hûn ji bîr dikin ku ev di seraserî dîrokê de çend cara ku hukmê îslamê li çend cem xelîfa bû, di demekê de, Ku xîlafeta musulmana li cem Ebbasiya bû li Bexdayê, muqabilê xîlafeta Emewiya li Endelosê û hinganê jî ulemaê musulmana rabûn fitwe derxistin eksî hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ewa ku me duh anî ziman ku hûn ji xelkê re dikine delîl ku ha evna thabit e ku gerek em xîlafetê rakin demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Îza buyi'a li xelîfeteyni feqtulul axera minhuma, eger mubaye'a di xelîfa hate kirin ê dawî bikujin, lê ji ber ku meslehet bi wî rengî bû, hinganê rabûn ulemaên musulmana fitwe dan ku eger vêce ev di xîlafetê hana jevdû dûr bin, mesafet nabeyna wa de hebin, xem nakê. Hê dem gelekî nemeşiyaye, Xîlafeta Sisiya hate meydanê demê ku Xîlafeta Ebbasiya li Bexdayê bû, Xîlafeta Emewiya li Endelosê bû. Xîlafeta Fatimiya li Efrîqiya bû. Ew xîlafeta Emewiya ewa ku li Endelosê bû, piştî ku hilweşa gihişte merhela 20 xîlafete û her yekî ji wan re jî dihate gotin xelîfê musulmana û emîrul mu'minîn. Vê dîroka hana bixwênin ji bo xatirê ku ev meşayîx, ev ulemayê hana henekê xwe bi we nekin, ji we re nesewirênin, ji we re nedine xuyakirin ku xîlafeta îslamî xîlafetekî îslamî ye ya Xwedê û pêxember e û xîlafetekî ku edalet û biratî û wekhevî tê de heye. Bixwênin ku win vê qa gurandinê, win vê qa serjêkirinê, win vê qa xedrê, win vê qa heremlik û cewariya bixwênin di pirtûkê ulemayê me yê mu'teber de. Ez te re nabêjim here pirtûkê dijminê musulmana bixwêne. Ez te re nabêjim here pirtûkê ku cuhuwa nîvisandiye. Ez te re nabêjim here pirtûkê ku filaha nîvisandiye. Ez te re nabêjim here pirtûkê ku mulhida xwendiye. Na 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 na. Vegerin pirtûkê ku ulemayê me yê mu'teber xwendine. Vegerin Tarîxul Umem wel Mulûk ya Îmamê me yê Taberî. Vegerne Tarîxul Xulefa ya Îmamê Suyûtî. Vegerne El Kamil fit Tarîx ya Îmam Îbnul Esîr. Vegerne Tarîxul Îslam ya Îmamê Zehebî. Vegerne El Bîdaye wen Nîhaye ya Îmam Îbnu Kesîr. Ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin çawa ev kesê hana, ev meşayîxên hana, ev kesê ku tenzîra tecruba îslamî dikin, herekatên îslama siyasî îstîgfala we dikin, murahenê li ser cehla we bi tarîxê dikin, murahenê dikin ku hûn dîrokê naxwînin. Bi vî rengî ê min ez gihiştime armancê xwe, ez gihiştime daxwazê xwe, ez gihiştime Umîda xwe ku ez perda Îslamê li ser van tecarubê beşerî bikim, tecrubekî beşerî ye. Mirovê musulman ketine de seraserî dîrokê. Em musulmanê îro, musulmanê ku piştî me re werin, dibê ku em fêdê jê bibînin û dibê ku em hemikî li erdê bixin, ji me re ne lazim e. Dibê ku em di hin ciha de bibînin tişt nexweş, em bi kar bênin. Lê em ne mulzem in, li ser me ne ferd e, li ser me ne wacib e. Ji ber ku evna ne dîn e û ew tecruba ku ketinê de ne tecruba edaleta herî ku ji me re bibê xewn. Ez bi vî rengî gihiştime dawiya bernama xwe îro, heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.